بالیۆستیک پراس سپاس کو تو بمەرەیە و تو بخێر هاتی ڕووداوێ gelek spas hûn bi xêr hatin balyozxaneya me. Tu bixêr hatî Iraqê tu salên 2003 û 2004 wek dîplomatkarekî civan li vir bûyî. Belê 2003-2004. Tu îro carekê din li virî lê vek dîplomatkarekî payebilind. Tu dikarî ji min re bêjî tu çi guhertinan dibînî ji vê rojê heta îro? Pirin tu dikarî tevahiya rojê li min guhdarî bikî. Ne tevahiya rojê bila em kurt bikin. Ez roja sêyî gulana 2003 hatim Iraqê. Yekser piştî bi dawî hatina cenga mezin. Hingê Iraq welatek bû ku dîktatorî ew wêran kiribû. Ne tenê dîktatorî, lê cezayên aborî jî. Di salên 1990 de cezayên pir giran li ser vî welatî hebûn. Bêguman, welatekî ku nizanîbû ji bo pêngava bê çi bike. Gelê Iraqê wiha hîn bûbû ku dîktatorî welatê wan bi rêve bibe û ji nişka ve serkirde nema. Di jiyana min a kar de ezmûneke pir balkêş bû. Lê îro gelek guhertin hene. Hinek baş û hinek xirab. Bi kêmanî ez pêşveçûneka aborî divînim. Gelekî giring e em ji bîr nekin ku Iraq wê demê heta tu bibêjî hejar bû. Lê îro li gor wê demê Iraq gelekî dewlemendîtir û pêşkevtîtir e. Rast e hîn rêyeke dirêj li pêşiya Iraqê heye da ku bigihêje aboriyeka azad û pêşxistina sektora taybet. Lê ez dikarim bibêjim ku rewşa welat îro jiya dema ku ez sala 2004 jê derketim pir baştir e. Ji dema ku tu ji vir derketî me çend hilbijartin pêkanîn, çend hikûmet hatin û çend jî çûn. Ku ev ji bo vê deverê serkeftineke mezin e. Pênc hilbijartinên demokratîk ên li pey heb. Niha jî piştî hilbijartina dawî heşt meh derbas bûn û em hîn jî di nîveka xetimîneke siyasî de ne. Gelo tu nafikrî ku ew xetimîna siyasî dê bibe sedema, tundu tu jiya li velat. Ez hêvî dikim ku negihêje vê yekê. Bêguman çêbûna tundutujiyê hergav me tirsiyeke çaverê kiriye. Dema ku xetimînên siyasiyên bi vî rengî hebin. Tew li Ewropayê jî rewşên bi vî rengî xwepêşandan û mitîngên mezin bi dû xwe vetîne. Hêvî dikim em di demeke nêzik de pêkanîna hikûmetekê li Iraqê bibînin. Pêwîstiya vî welatî bi hikûmetekê heye ku dest bi kar bike. Pêwîstiya me bi hikûmetekê heye ku karibe kar bike û reforman pêk bîne. Lê divê vê yekê jî bizanibin ku Iraq xwedî demokrasiyeke gênc e. Divan demokrasiyan de hin tişt demê dixwazin. Ji ber vê yekê jî ez difikirim ku divê em hinekî bêhna xwe fireh bikin. Lê derbarê Daişê tu metirsiya ji nû ve çalakbûna Daişê bi awayekî zêdetir çawa dibînî eger ev xetimandin berdevam bike? Ez bawer nakim ku peywendiyeke rasterast di navbera xetimîna siyasî û çalakbûna Daişê de hebe. Tu dizanî Daeş di xweşemtandina navvalahiyên evlehî de pir serkevtiye. Lê vê gorê jî ku vêga artêş û hêzên çekdarên Iraqê li ser cîvcîkirina erkên xwe berdewamin, ez metirsiyeke rastteqîneya Daişê nabînim. Lê ji min re reh û kokên Daişê bêtir cihê dilfikarê ne. Ew statûye ku Daeş piştgiriyê jê werdigire. Dema hin mirov hebin ku hest bikin destkeftiyên wan tunene hikûmet xizmetguzariyan pêşkeş wan nake. Derfetên kar û xwandinê ji wan re peyda nake, metirsî derdikeve holê. Ew xizmetguzarî jî demekê dikarin bêne pêşkeşkirin. Ku ew derfet jî demekê dikarin bêne misogerkirin ku hikûmeteke çalak li ser desthilatê be û bikare dehatên xwe bi awayekî rast û durust bikarbîne. Peywendiya di navbera rewşaniha û metirsiya Daişê de ne rasterast e lê bi vî rengî ye. Heta niha jî Danîmark Daişê wek metirsiyekê li ser asayişa xwe yan niştimanî dibîne ne wisa? Belê Daeş metirsiyeke mezin e. Me dît bêçikir. Ne pir ji mêj bû. Li bîra me hemûyan e. Ji ber vê yekê em îro li virin. Em li virin ji bo ku em alîkariya aramkirina Iraqê bikin. Em qet naxwazin Daeş vegere. Kes vê naxwaze. Danîmark di hevpeymaniya li dijî Daişê de beşdar e. Di heman demê de heta vê dawî jî serkirdayetiya erkên NATO li Iraqê dikir. Ev hemû jî ji bo aramkirina Iraqê da ku bikaribe ewlehiya xwe biparêzin.
گلو دنمارک ددما سرکرداتیا ارکی ناتو لعراقی کو سالو نیوکی دوم کرش چه دست کفتک به دست خست؟ دوی عراقی شاهدیا ویج بومه بدن. از دکارم قالا چند خالان بکن. tam piştî derketina Covid-19 bû, gava me ew erk li stûyê xwe girt di kanûna pêşiya 2020 tê bîrawe ku di wê demê de xwenîşandanên girseyiyên cotbehê hebû. Hikûmeteke nû hat serkar. Pêwîst bû ku em bi Iraqiyan re kar bikin ta ku em bizanin ka em çawa dikarin alîkariya wan bikin. Berva jî ku piraniya xelkê wiha difikire, وظیفه ناتو ل عراقی نه ارکی پرورده لشکریه. در راستیه ده ارکی ناتو ل عراقی ارکی شورمندیه. اف شورمندی جی جهف کاری کرنا عراقی بکتی. لسر آستا دزگهوانی جبو جنوب ارگانیزه کرنا وزارت بروانی. به مرما ورچرخاندنا وی با دزگه که بروانیا هفچاخ. Kuvahabu berevajî erkê koalîsyona li dijî Daişê erkê NATOyê yê leşker û çekan li xwe nagire. Di şûna wê de ew bêtir li ser peydakirina şêwrê dixebite di asteke bilind te bo rêxistina pêkhateya wezareta bergiriyê. Par wezîrê derveyê Danîmark li vir bû. Tam divan rojan de. Erê, her divan rojan de bû, wê di daxuyaniyeke xwe de got em ê alîkariya hêzên Iraqê bikin di şerê wan de li dijî komên çekdar ên neqanûnî. Hûn jî wan komên çekdar li ser Iraqê wek gef dibînin newsa. Hebûna hêzên çekdar li derveyê kontrola dewletê û kontrola saziyên demokratîk ji bo her welatekî rewşeke nesaxleme. Bêguman erkê Iraqîyan e ku biryar bidin çawa bi vê pirsgirêkê re rûbirû bibin. Bi dîtina te dê civaka navdewletî vî erkî cîbicî bike ku li ser milê vê ye ji bo alîkariya Iraqê bo rûbirûbûna van grûpên çekdar ên neyasayî. Ez bawer nakim ku civaka navdewletî roleke taybet di vê mijarê de bidîse. Ya ku dike her di çarçoveya erkê şêwirmendiyê de. Vê jî bizane nabe hemû milîs wek hev bêne dîtin. Hin milîs hene ku karên baş dikin û beşek ji hêzên çekdarên Iraqê ne û cihên pîroz diparêzin. Lê hin komên din jî hene ku bi temamî li derveyî her kontrolekê ne. Ji ber vê yekê li bamên girîng e ku gava em li ser van koman daxivin em vê cudahiyê ji bîr nekin. Bi baweriya min te yek du caran serdana Kurdistanê kir. Belê ez gelekî xweş bûm bi vê. Belê. Di dema borî de li Herêma Kurdistanê bi navbera Partiya Demokrata Kurdistanê PDK û Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê yenekê de nakokî hebû li ser diyarkirina namzetê serokkomariyê ku bandora van nakokiyan li ser warên din jî hebû. Bidîtina te dê ev nakokiya navbera yenekê û PDK de bandoreke neyînî li ser vê bêîstiqrarî û xetimîna li Iraqê bike? Eger Kurd dengên xwe bikin yek, dê dengên wan gelekî bihêztir bibin. Min her tim bang li her du partiyan kiriye ku bi hev re kar bikin û hevrêziyê bi hev re bikin. Piştrast bin ku tu nakokiyek li ser mijarên girîngî nakeve berjewendiya Iraqê. Lê di sîstemên demokratîk de her tim dengên cuda hene. Divê em êdî xwehîn bikin ku aliyên siyasî li hev nekin. Aliyê balkêş ê demokrasiyê ev e. Lê di sîstemên demokratîk de dengên cuda nexwedî hêzên çekdar. Berbijêr, wek mînak aliyek kesekî berbijêr dike, aliyê din kesekî din baş dibîne. Binêre, di sîstemên demokratîk ên welatên Rojava de bi dehan dengên te ên cihê hene, lê ev dengên cuda nexwedî hêzên çekdarin. Lê belê, li Iraqê dengên cuda xwedî hêzên çekdarin. Tu dikarî di vê rewşê de behsa karkirina demokrasiyek rastîn bikî. Ez bawer nakim ku ez mirovekî baş im ku bibim datwerê demokrasiyê. Her sîstemeke demokratîk pirsgirêkên xwe hene. Dîrok û kevneşopiya xwe heye. Tu dikarî sîstema Danîmarkî bi sîstema Swêdî re bidî berhev.
gelek cudahî hene. Her du jî demokrasîne lê cudahî hene. Ez difikirim ku hebûna milîsiyên li derveyê kontrola dewletê ji bo her welatekî rewşeke ne baş e. Ji ber vê yekê divê armanca Iraqê dem dirêj ew be ku pişt rast bibin hemû hêzên çekdar dibin fermana dewletê de. Her ev jî bernameya hikûmeta Iraqê ew em dê alîkariya Iraqê bikin ku bigehe vê armancê. اگر ام وگرن کردستان ده بحثا جداهی نوبرا ینکه و پدکه دکر پارالل به وان جداهیان را گلک هلدان جی جهیلا سروک هرم کردستان نیچروان بارزانی جوه هنه دکو آلین سیاسی لهو بجوینه هون وان هلدانان چاواد نرخینه Ez piştgiriya wan hewldanan dikim. Em hemû piştgiriya wan hewldanan dikin. Bi baweriya min hemû aliyên navdewletî li Iraqê li benda vê yekê new dixwazin dengê yekgirtîtir ji Kurdistana Iraqê bibihîzin. Ev pir giring e. Bi taybetî dema em li wê rewşa siyasî dinêrin ku îro li Iraqê di navbera komên Şîe, komên Sunne û komên Kurd de heye. Pêwîst e komên Kurd di nava xwe de pir rêxistîtir bin. بلا از ویجی جوارا بیجم که هرما کردستانی یا دابش بوی خیره تو کسی جنابه. جبر ویجی هولدانین کنها هنه جبو کم کرنا آلیان پرگرینگنو دکاری که بکن که دنگ کردان بهستر بگه بغدای. درباره پیوندی نابرا هرما کردستان و بغداد از دزانم کو تا خوا وک کسی گنجاو ندید بو آخفتنا لسر ناکوکین لسر دوسیه پترول و گازه. لبکه مانی تو دکاری نیرینا خواه جمن را ببیجی لسر کا گلو سیستما فدرالی لسر بنگهی و دستورا کنها کار پیده کرن سرکفتی بو در رخستنا پیوندی نابرا هرما کردستان و بغداد یاننا به تایبتی دما ام بحثا پاروکرنا دهاتی و بریوه برنا دوسیا نفت و گازه دکن پرسکه پر باش بری هر تشتی ام نکارم بزانم دی چی بویا اگر لشونا و دستور کمی آدن هویا دیگلین ویگا لسر هیمه و دستور هاتنه دانیم بگمان مدید که دی پیوندین هولیر و بغداد بلندی و نزمی هبون لید کوکا خدا لسر بنگه که باش هاتنه دانیم که دوی هر دو آلی ریزه لیوان بکن پیوستی وی تیکلی به باوریه هیا از باورم که نهاجی هولدانک هیا بو آواکرنا بهتر لسر وان بنگهان بلا ام بپینو ببینن که دی باش روش چه تشتینو بخاره بینن جدما که هیا اف تیکلی پر هستیار بو لی باوری و تیگهشتنا جا ارمانجن هفپار جبو تیکلین دنا برا هر دو آلیان ده پر گرینگن راسته کو بلندی و نظمی بخواه دیتنه لیه که تو لترین دا گشتی بنیره توی ببینی که به بردوامی بر به جیر ودچه دما تو وی ببری 15 سال 10 سال و 5 سالان را دادی برهو بدیتنا تا ایدی دم نهات یکو آلیه که سیم وک گارانتور به ناو دانستان دمین ناو برا هولیر و بغداد لگور من مافی عراقیانه که دا خوازه وی که بیکن لگور من او دمکه هرما کردستان دخوازه و یکیت که لی پیوستی همه پیهیه که هر دو آلیوه که بخوازن هکنا دیج با هر آلیه که سیم زحمت به که تبلی ببه بدیتنا من گلک دشت هنه که پیکانه هر دو چارچوه عراقی دورن بدست خستن بریا دیالوگا که پلان کری و خودی باوری لی اف پرسا که تو جمندی که پرسا که پردشواره دما تو لدیرو که دنیری دبینی لکردستان عراقی هولدان سرخابون هبون کج با بغدای نهسان بو و داقرتینه وک من گوت تیکلیان گلک بلندی و نظمی در باز کرد از هیوی دارم که ده پاشا روژه ده بر به چیتر و هرن دوی واریده چند نشانجی هنه بدیتناته بسدما ارکی خواهینو دوین یه رولک برفرحتر لعراق بلیزه دانستاندن نابرا بختا و هولرید ev yek ji egerane lê dê nekareke hesam be bêguman netewên yekbûyî li Iraqê pir bihêze û karên girîng dike lê hinek dem pêwîst e ji bo ku alî rê bidin ku wê rolê bilîze بلان بین سر پیوندی نوبرا دانمارک و عراقی
از وصاد فکرم کو تکلیان دنابرا عراق و دانمارکایش به همان آوایی بون. هندمه که لوربون پاشه و بالیوزخانه خواه گرد پاشه و گریان. استراتژیا و در رفتار به عراق چیه؟ پیش بنیان سیاست و یا در و چنه دما بحث عراق تکرن؟ گر ام لدیروکی وگرن ام دبینن کو افدمک دریجه ام لورن عراق جبو ما هرتم بازارک گرینگ بو شرکتین دانمارکی هر دم لورن بێگومان di qonaxa dîktatorî û xizaniyê de berfirehkirina têkiliyan dijwartir bû. Piştî wê qonaxê me balyozxaneya xwe di sala 2004 de vekir, di sala 2012 de em ji Iraqê derketin û em de hezîrana par de careke din vegeriyan. Dema wezîrê me derve yepî kufut roja 3 hezîrana 2021 serdana Iraqê kir. Iraq ji bo me welatekî girîng e. Di heman demê de gelek Iraqî li Danimarkayê dişîn. Ew civakeke diasporayê ya xurtin. Pir çalakin û baş tevlî civaka Danimarkê bûne. Duwarê siyasî, aborî û çandî de pir çalak e. Ev der jî bazareke mezin e. Hejmara şêniyên Iraqê 41 milyon kes e. Di sala 2030 de dê bibin 5 milyon. Petroleke we ya gelek heye. لی آوامه و سنامیه. Rast e pirsgirêka avê ji gelek aliyan ve ji bo me welatekî girîng e. Ji aliyê çandî û aborî ve. Ji ber vê yekê em li virin. Hevdem em ji bo karkirina seba aramiya Iraqê li virin. چما او جبو و اقواسی گرینگه؟ Pir girîng e ji ber ku peywendiyeke rasterast di navbera aramiya Iraqê û aramiya Danimarkayê de heye. جبر هاتنا پنابران. Belê cara borî me dît gava Daeş peyda bû çi qewmî. Ji xwe re welatek ava kirin. Xaka ku dibin kontrola wan de bû qasî Fransayê mezin bû. Tenê 40 kilometreyan dûrî Bexdayê bûn. Bandora wan pir mezin bû. Tew li ser aboriya cîhanê jî. Wekî din jî me dît ku bûne sedema çêbûna pêleke pir mezina koçberan ber bi Ewropayê ve. Ku DNAya Ewropayê guhertin û Daişê bi vî rengî karî bû li nava Ewropayê êriş bike. و گو چه گوهرتن؟ DNAya siyasî Ewropayê. مبستات دی ان ایا سیاسیه لین نه دی ان ایا مروانه. Nexêr, nexêr. وها به باشه از ترسیم من گو او دبه گوتنه که پرنجات پرست. Pir normal e ku jinan bînin bizewcin û zarokên wan hebe. زاروکی دره. Belê ez bi xwe jî wisa me bavê min İtalya û diya min Danimarkê ye. Ya ku ez dixwazim bibêjim ev e ku pirsgirêka koçberiyê hevkêşeyên siyasî li Ewropayê guhertin. Çend mijarên ku me berê nîqaş li ser wan nekiribû derxistin holê. Di heman demê de derketina cinawerekî mîna Daişê ku karibe desteyne ser welatekî û jêderên wî welatî ji bo êrişkirina cîhanê û karên terorîstî bikarbîne, ev ne tiştek e ku em qet bixwazin bibînin. گوا جب کفوت لور بو بحثاویه که جکر کو گوتوبیش به عراقیان را کریه جبو پیشخستنا آبوری و برفره کرنا بازرگانیا دناوبرا هر دو ولاتان ده. پشتی ساله که ایرو گهشتنه چی؟ وک میناک نها قباره یا بازرگانیا راست ناوبرا عراق و دانمارک ده چنده؟ Pirseke girîng e binêre Danimark nexwediya aboriyeke pir mezin e. Em ne welatekî pir mezin e. Qebareya bazirganiya rasterast di navbera Danimark û Iraqê de nêzîkî 100 milyon dolar e. Ku ev ne hejmareke mezin e, lê ev ne tenê bazirganiya rasterast e, bazirganiyên ne rasterast hene. Biriya kompanyên navbeynkar û welatên sê e. Wek mînak Dubey, Emman û welatên din ên navçeyê. Sedema vê jî dîsa bi aramiya siyasiya wan welatan ve girêdayî ye. Weke mînak di salên 2002 û 2011 de şîrketên Danimarkî dest bi hatina Iraqê û veberhênanê li vir kirin. Lê ji nişka ve Daeş bi ser dihat û
نێچارمان هەرە gelek kompaniyên Danimarkî hene ku dixwazin werin Iraqê li ew li bendêne ku bibînin û bizanin hevkêşeyên siyasî ber bi kûve diçin ji ber ku ji bo wan girîng e welat ji niha aramtir be da ku bikarin werin hundir ku wisa bû bi awayê giştî em li vir hene û em berhemên xwe hinardeyê Iraqê dikin heta heke bi rêya welatên sêyem be jî û qebareya bazirganiya me ji 100 milyon dolarî pir zêdetir e لەسەر پەیوەندیان چاندی تا بەحسا عێراقیان کو لە دەنیمارکێ دژین کرد بێگومان دناوبەرە هەرو دوو جیڤاکاندا خاڵێن هەڤپار û vekevî hene lê di heman demê de xalên cudahiyê ji hene ku bandorê li ser civak û sistemên siyasî yên her du welatan dike tê bîra min sala 2006 dema karîkatûrên li ser pêxember Mihemed hatin veşandin Danimark li Iraqê rastî gelek zorî û aloziyan hat li seranserê rojhilata navîn li seranserê rojhilata navîn vêga jî bûyerên şevitandina Qur'ana pîroz didomin gelo hûn niha jî bi barekî giran re rûbirû dimînin ji bo zalalkirina vê bûyerê ji aliyên Iraqê re heta niha li ser vê mijarê tiştek ji min re nehatiye gotin li Swêdî ji qewmî ez nizanim ji bo wan bi nêrîna min di vê mijarê de em fêr gelek dersên baş bûn da ku em çanda civakên din fam bikin tevahiya mijarê rûbrûbûnek di navbera azadiya raderbirînê û hestiyariya olî de bû li ev salek ku nîve ez li virim heta bi gotinekê tenê jî şîroveya ti aliyekî Iraqê li ser vê mijarê nebûye tew li ser vê bûyeran û ya şevitandina Qur'ana pîroz jî nexêr kesî behsa wê jî nekiriye lê dema tu vedigerê sala 2006 daxuyaniyek fermî ji aliyê serkirdeyên Iraqê ve hebû û pêwendiyên bazirganî di navber her du welatan de rawastiye vê carê tiştek nîne bi texmîna min eger em werin Iraqê berpirsiyar bibînin li ser tiştekî li takî kes dike em ê pir mijûl bibe bi heman awayî ji bo Danimarkayê heke li Danimarkayê jî takî kesek karekî ehmeqî bike nabe wek sûçê Danimarkayê bidîtin lê ew berpirsyariya wî kesî bixweya ez texmîn dikim ku em hemû fêr vê bûne wek min got heta niha tuk kes li ser vê mijarê bi min re neaxiviye heta pirs jî ji min nekirine ez hêvîdarim ku em îro geştina qonaxeke din ku wiha bû tiştek ku Rasmus Paludan kir ehmeqî bû ez bi xwe wiha difikirim ku şewitandina pirtûkan karekî ehmeqî ye pirtûk ji bo xwandinê ne di dawî de ez dixwazim li ser pêwendiyên te û Herêma Kurdistanê çend pirsan ji te bikim belê berî vê berî nêzîkî mehekê me bûyera vefata geştiyariyekê Danimarkî bihîst li gundê kanîmasiyê ser bi parêzgaha Duhokê bi sedema teqîna mînekê Tirkiye PKK bi danîna mayînê tawanbar kir û berûwajî wê yekê jî PKK Tirkiye tawanbar kir ve lêkolîna xwe li ser vê qedand hûn gihiştin çi encaman ez nikarim tiştekî li ser vê bûyerê ji te re bibêjim ji min re qedexe ku ez li ser mijarên wiha taybet biaxivim tiştê ku ez dikarim bibêjim ev e du xwendekarên ciwan ên Danimarkî mijûlî swarbûna bisiklêtan bûn lê di wextê xelet û li cihê xelet yek ji wan mir mixabin ez tenê dikarim bûyerê piştrast bikim ez nikarim tiştekî din ji te re bibêjim Bilaz verim ser pêwendiyên te û Herêma Kurdistanê hûn bi qasî welatên Ewropayî din li hewlêrê nînin çima ez bawerim ku em jî hene ne bi qasî Fransa û Almanya ew welatên mezin in Fransa 10 caran ji me mezintir e konsolosekî me fexriyê pir baş û pêbawer heye ku pir çalaka û zeheman demê de serokê odeya bazirganiya Kurdî ye ez jî zûzuka serdan dikim têkiliyên me yên çandiyên pir xurt hene li Danimarkayê gelek Kurd dijîn tên û diçin li Danimarkayê xwaringehên me yên Kurdî hene
وڵاتیان مێن دانیمارکی هەنە ku piştî teqawîtbûnê vegeriyana Kurdistanê. Rast e niha konsolxaneya me li Hewlêrê nîne, lê tu bi xwe dizanî me ev konsolxaneya xwe li Bexdayê jî nû vekir. Tu planeke we ji bo vekirina konsolxaneyê li Herêma Kurdistanê heye? Ez bi xwe pir dixwazim li aliyê vê mijariyê aborî jî heye. Bila em bibînin ka karên vê balûzxaneyê çawa dimeşin. Na, nexêr. Bixwastî vê balyozxaneya we li Bexdayê xercî re navê. Rast e temenê vê balyozxaneyê salek e. Proseya vekirina balyozxane û konsolxaneyan wiha ye. Dem ji wan re lazim e. Hewce dike em bibînin ka dê ji bo me çi sûdê bide. Em ne welatekî mezin in. Konsolxaneyeke şanda Yekîtiya Ewropa li Hewlêrê heye, em alîkariyê ji wan distînin. Têkiliyên me bi nûnerên Swêd û Almanyayê yên li wir re jî pir baş in. Cîranên we. Cîranên me divê welatên biçûk çareyên wiha ji xwe re peyda bikin. Ez piştrast im ku Iraq jî Sûdê ji çareseriyên bi vî rengî ji welatên din werdike. Lê dilekî mezinê Danîmarkê ji bo dostên me yên Kurd heye û gelek Kurdên me li Danîmarkayê jî hene ku pir çalak in. Ev jî nîşaneke xurt a dostaniya me ye. Stê gelek spas ji bo vê hevpeyvîna xweş. Gelek spas ji bo te. Ez neşaş bim bi zimanê we jê re dibêjin hîûj. Gelek spas hîûj. Gelek spas kêf xweş bûn. بیدەرانی خۆشەوی زۆر سوپاس بۆ ئێوەش کە لەگەڵمان بوون هەتایەکە بینینەوە هەر لە خۆشییان.